Hêzê parastinê bin emr û nêrînê we de amade ne fermandara min. Sax bin. Rast e. Amade be. Rast e. Amade be. Çek! Ser min! Silav bide! Silava şehîda! Em vê roja salvegera hevalê Xebat wekû hêzê parastinê serî de em komploya navnetewî bi nalet bi bîr tênin. Em bejna xwe di şexsê hevalê Xebat li tevayî şervanê azadiyê, tevayî şehîdê nemir û Rêber Apo em soza xwe nû dikin. Dijmina dixwestin çarenûseke bê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji nû de binivîsênin, wekû komutanekî eskerî, wekû ciwanekî Kurd, wekû welatparêzekî ji dil berê xwe da Rojavayê Kurdistan dest bi xebatê şoreşgerî kir. Em ê carekê dî Kurdê çavnebar, Kurdê cahîl, Kurdê nezan yê ku berê xwe tenjpera bide tiştekî nabîne, yê ku namûs û şerefa xwe firotiye ji îktîdar û sultê bide tiştekî nas nake, xwestin li pêşiya îradeya Apoyî di şexsê hevalê xebat de bibine kelem. Bêguman îro jî ew artêşa ku hevalê xebat ava kir tenê ne Rojava, tevayî Sûriyê dihejîne. Ji ber wê jî em jî wekû hêzê parastinê, wekû ciwanê Kurd û Ereb û wekû tevayî gelê me yê welatparêz bêguman xwertkirina vê xetê, pêşxistina vê xetê bersiva herî rast e. Em jî wekû hêzê parastinê.